Yê ku li çapemeniya hikûmeta Şamê guhdarî bike dibîne ku buhar digihêje çogê. Yanî her kes dibêje êdî rewşa Sûriyê baş bûye, êdî va şirket hatine vê deverê wê rewşa aboriyê baş bibe û ti kêmaniyên welatiyan namîne. Ev li hêlekê. Yanî ji xwe li ser erdê tiştek tune ye û ti gav nehatine avêtin. Gelek şirketên ku li wê derê derketin jî nepen in, veşartî ne û rastiya wan li ser erdê tune ye. Axir niha Çavdêriya Sûriyê a Mafê Mirovan raporek belav kiriye. Dibêje komeke veşartî heye bi serkêşiya kesê bi navê Ebû Meryem Ustralî. Ev Ebû Meryem Ustralî hevkarê Hazim Şera, birayê Ehmed Şera komekê bi rêve dibin. Ev koma han diçe karsazan digire, agahiyan ser wan kom dike û gefan li wan dixwe. Yan hûn ê malê xwe bidin me û yan jî eger em bibin hûn ê bi pereyên pir buha bikirin û eger hûn nedin jî hûn ê werin kuştin. Ev koma han a talanî û diziyê vê gavê li Sûrî heye û gelek karsaz bûne qurbanên wê. Mînak li Şamê kesekî ku otelek, otelek mezin istismar kiriye, çûne gef lê xwarine, di encamê de 16 xanî bê yek wereqe ji xwediyê wê stendine. Wekî ku me got ev koma han bi rengekî veşartî ye, ne qanûn rê li ber wê digire û ne tu kes dikare wê kontrol bike yan jî wan zeft bike û radestî edaletê bike ji ber ku me got birayê Ehmed Şerah Hazim Şerah vê gavê bo wan re dixebite. Piştî hatina hikûmeta veguhêz li Sûriyê çalakên dizî û talankirina bazirgan û karsazan bi darê zorê tê kirin. Sernavê wê Ebû Meryem li Ostralî an jî Îbrahîm Zikiriyê ye. Komeke veşartî di bin vî navî de tev digere û bi gefê dest datîne ser malên karsazan. Karê wan çawa ye? Ji ber li Lubnan û Îmaratê ne, agahiyan derheqê karsazên xwedî avahî li Şamê kom dikin. Piştre wan didin birêveberê ofîsa vê koma veşartî. Di dawiyê de gefê li wan dixwin an wê milkê wan desteser bikin an wê pereyên zêde bidin ta ku li wan vegerînin. Çavdêriya Sûrî ya Mafê Mirovan di berdewamiya rapora xwe de behsa çîrokekê dike. Veberhênanekî oteleke mezin li Şamê kete bin fişar û gefa vê koma veşartî. Di encamê de 16 xanî ji avahiyê jê standin û ji tirsa re bêdeng ma. Ebû Meryem El Ostralî kî ye? Li gorî rapora Reutersê, pêwendiyên wî û Hazim El Şer'a, birayê Ehmed El Şer'a pir xurt in û bi hev re dixebitin. Bi eslê xwe Libnanî ye û li welatê xwe Awustralya bi piştgiriya terorê tawanbar e û di bin cezayan de ye. Reutersê gotibû ku Hazim El Şera û Ebû Meryem dostiya gendeliyê li Sûriyê birêve dibin û peymanan bi karsazên veşartî re girê didin. Lewra tevgera vê komê veberhênana li hundirê Sûriyê dixe jêr metirsiyê û dibe di rojên pêş de gelek kompanî xwe vekişînin. Ev agahî hevdemî wê yekê tê ku hikûmeta veguhêz peymanên seqet bi qaseya 14 milyar dolar îmze kiriye. Lê piştî lêkolîn û lêpirsînê ev komanî nepenin û tu rastiya wan li ser erdê tune ye. Ji ber vê çendê çav li ser hikûmeta veguhêzin bê çendîn dosya Sûriyê ji bo qezenciyên malbatî û kesayetî bi kar tînin.